Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên hêja û delal. Careke din em gundekî nû bi xelekeke nû ji bernameya gunda an bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daya gundê Girkê Deqorya me berê xwe daya Girkê Deqorya jî dikeve navbera Hesekê û Amûdê de. Îro em ê bi hev re dîroka vî gundî, navê gund ji ku derê hatiye, adat û teqalîd, jiyana dayikan bi hev re em ê nas bikin. Niha jî el sehbeteke gelek xweş im. Em ê bi hev re berê xwe bidin xalo gundiyek ji gund e. Ew ê ji me re dîroka gund bêhtir ji me re behsê bike. Merheba xalo. Yêne bi çaran ser çava hûn hatine. Çawa ye? Sax bin. Siheta te çawa ye xalo? Elhamdulillah sihet ixtiyarî ye bavê xalo ma ne me re kêm dibe. Belê Xwedê emrê te dirêj ke xalo. Elhamdulillah sax bin. Xalo em te nas bikin dest pê ke. Ez Ebdilezîzê Mijdelê Hecî Ûso me. Ez Gabarî me. Ji Girkê de Qorya. Ser çava xalo. Xalo em hinekî dîroka gund nas bikin ji te. Dîroka gund baba evaya berî sala 50 de apekî me yê mezin hebû navî Hecî Ehmedê Hecî Ûso bû. Bavê pîreka min. Ew û çar pênc birê xwe bûn. Gund kes lê tune bû. Berrî bû, pismamê wan erd dabû wan, ewan jî hat li gir ava kirin ji xwe re. Gund ava kirin mehekê du salekê neqediya birê xwe wan jî hewandin. Çar pênc birî hebûn. Ew ê mezinê wan bû Hecî Ehmed. Birê xwe hewandin û mervanê me hebûn li Şengalê jî şandin du wan jî û mervanê me ye li vir jî giş cemaandin li gund û ava kirin. Evaya sala dor 50 bû, 49 bû, 50 bû tişkê wilo ye. Û wan zîraeta xwe dikin û filaheta xwe dikin û zar û apê wan ê ku ji derve jî hatin hinek ji Şengalê bûn, hinek ji vir bûn. Ewan jî her erd da wan a û çandinî da wan û gişî çandiniya xwe dikin û çandiniya wan jî ceh û genim e pirrê wêne. Wê hinek bîrê irtiwazî çêbûn vir di wê de yanî hereke heyat çêbû di gundê gelekî. Xalo navê gund ji ku dirê hatiye? Navê gund di gir wextê nuh ava kirin, malek deqoriya ji Amûdê pezê xwe anîn li gir danîn. Belê. He, ya navê kirin hûn ê te bi ku dihere em herin girê deqoriya. Hêk deqorî lê ne. Ew ne deqorî ne, ne gabarî ne, em gabarî ne. Bes wextê erd dan wan û erd kirîn ji pismamê xwe. Deqorî jî navê eşîre ne yani ne xalo? Taban ha, ew jî eşîrek mezin in yani Seîd Axayê Deqorî, Bedir Axayê Deqorî evana marûf in û meşhûr in jî gelkê yani di mintiqê de. Îca navê ma Girkê Deqoriya. Hew. Wilo. Êgo navê gundê we bibihîzê wê bê qey eşîra Deqoriya li vê dirê heye lê hemû gabarî ne. Na em gabarî ne bes nisbeten ji wî însanê gilgir danî û pezê xwe xwedî kir buhar bû qey. Xelkê digot ê bi ku dere digot em herin Girkê ew ê Deqoriya lê danî. Gund ne ava bû tune bû gund. Berî bû. Berî bû. We ava kir yan jî bavê te wan ava kir? Apê me ê mezin ê navî Hecî Ehmed bavê pîreka min bû. Ewî ban mervanê xwe kir û gişa bevdûr ava kirin û bîr kolan û filahet kirin û zîraet kirin û giş tê diman xwedî mal û milk yanî. Niha çend mal tê de ne xalo? Wela niha dor me teqrîben 20 mal in. Beriya niha 20 mal bûn wele nû Na wela. Neh çêbûye. Zarokê me ehfadê me çêbûn. Erê. Ha yanî beriya niha kêmtir bû. Kêmtir bûn. Yani dor 10-12 mala bû. Berî. Ya maşallah bûye dor 20 sala 20 mala di nefsa Belkî bêhtir bê jî. Belkî wallah na nizanim bizebt ez jî nû hatime. Ji ber ku xalê min dibêje belkî bêhtir bê jî. Belkî wallah. Ana ez mavê gelka laya apê min in giş kesî xerîb tine. Hemû mirov in xalo? Hemû zaro apê min e. Ebeden. Kesî xerîb nîne. Kesî xerîb tine. Em pênc bira bûn, bavê min û apanê min pênc bira bûn. Apê min ê mezin bû û zaro apê me jî ew jî anîn. Giş kirin gund yek yanî. Û ayşîn zîraet tişkî din tune. Pez hebû, pez hindik hebû. Te got ev gund ê Gabariyê yanî tenê eşîra Gabara di vir de heye? Eşîra Gabara giş Gabarî ne. Kes Ev der tenê Gabarî ne, ti eşîrê dî nîne. Na, na, na. Gund bi xwe de giş giş Gabaran teqrîben. Gund bi xwe êwa ye? Eh gund xwe gişê apanê me ne yanî zaro apê me ne. Kesî xerîb tê tune. Xalo îtîfaqiya gundiyan çiqasî bi hev re heye li vê derê? Xwedê xalo em apanê me pênc bira bûn. Mutefiq bûn heta tibê bes. Û zaro apê me yî gi Şingalê jî hatin ew jî mutefiq mane zaro apê wan bûn çû anîn gund. He. Gelkî mutefiq bûn yanî ê mezin mêr ê dûr îtîfaq di gund de digirt. Û heta ana ew ma were. Nehatiye guhertin. Nehatiye guhertin. Heta ana insanê bi me de mezin bi emir ew rêberê me yî. He. Tev di gundê giş alê me giş mutefiq in ser wê rayê. Belê. Xalo te behsa çandiniyê jî kir. Em jî hinekî behsê bikin. Çandinî gund bi çandiniya xwe, bi darê xwe tê naskirin, bi xwezayiya xwe tê naskirin. Çiqasî em bêjin di vî gundê we de çandinî heye? Gundê me 1100 çewar e. Yanî 11,000 donim e. Hûn bêhtir çi diçênin xalo? Giş pir genim û ceh genim û ceh carna nîşka jî diçînin carna hinek kemo jî ana bê dawiyê diçînin. Yanî şekil e. Lakin pir wê genim û ceh. Mûsimê wê îsal çawa bû? Mûsimê îsal baş bû wela. Ê me baş hat. Bes ser me re jor alî amûdê wan hinek hebûn kêm dihat. Lakin bi şeklekî am ceyid bû maşallah. Baş bû mûsimê. Bêhtir dar jî li cem we hene xalo xuyayiye ji mala te. Ev hewayet e. Hinek ji me dibîne dar. Çandeke cem we. Ewel yek ez hatim gund min da dan. Min dar danîn ev haya taban bû 80 de ye. Erê. Yanî bû dor 40 salî. Uca min dev jê berda ez çûm şemal. Başor re wek wek hûn çi dixwazin wilo. He. Em ma 11 sala. Yanî 11 sal min ji emrê xwe avêt. Ciyê warê me ro xêr çî. Ê belê ew der xerîbî ye. Kesek kesî nabîne. Li vê derê hûn her kesî nas dikin. Yanî xerîbî wek ev dar min çandibûn mirî bûn. Erê. Ev heft heşt mehê min av min ser wan qut nekiriye. Tbînin xertûm û av ala tûle. Belê. Ê bi Xwedê bibaşe nehmeta Xwedê yî. Belê xalo medrese yan jî aş ew di vir de hene? Medrese heye ew an medrese ye. Bes piştî ez çûme zaroyê me qey zarokê wan î biçûk û ê medrese xuyayê kêm bûne. Yanî ya dirin medresê cîran a. Û aş di vê dirê de hebû xalo? He? Aş di vir de hebû? Aş hebû a cem seyareyê eyn. Erê. Evaya berî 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 heft 50 û erê berî 50. Beriya 50 salî. Aş hebû lakin terk kirin. Ew jî ê bavê pîrekan bû. Aşê wan bû. Belê xalo min sohbeta te têr nabin heger tu dixwazî wê dawiyê de tiştekî bêjî kerem bike. Wela çi ez dibêjim? Ez dibêjim saeta we xweş, em ji we memnûn in û heya ji we bê qenciyê milet bikin. Belê xalo em spasiya te dikin. Sax be, saeta we xweş. Ya te jî xweş be. Belê guhdarên delal ji xwe me got em li sohbeteke gelek xweş in hîn jî gera me di gund de berdewam e. Niha jî ez gel di dayikê xweşik û delal im em bi hev re wan nas bikin. Merhaba ji te re yadê. Ehla wesehla. Çay. Sax be. Navê te? Sihêla Muhammed. Ser her du çava yadê tu ji vî gundî? Ez mzewecim li vir bes ji girê xêlt. Ser her du çava kêf xweş bûn. Sax. Belê yadê tu çawa yî? Sax û qîza. Siheta te çawa ye? Elhamdülillah. Em te jî nas bikin? Ê wala navê me Fesla Hecûs. Ser her du çava tu ji vî gundî yadê? Erê yadê. Tu li ji vî gundî û tu ji vî gundî zewcî? Ewlaya apê min ev yana tişta. Ser çava kêf xweş bûn. Yadê em ji cem te dest pê bikin hinekî jiyana gunda, jiyana dayikê em ji te nas bikin, karê we yî berê. Wala karê me yê berê mal bû, me nanê tenûrê lê dixist û heywan bûn. Ev bû yanî zarok bûn. Ma bi ava hêlê bîrê dikişand. Yanî çîka berê me pûş berê dida hevdû. Yanî çîka berê û ana nedibû wek hev. Çûyî karê berê? Eh, karê yanî çolê çûmê eh. Hinekî ji me re behsa karê xwe yê çolê bike dema du hevalê xwe wanan diçûnê de. Ê wela diçûm pûş, me pûş dida hevdû. Em diçûm me pembo diçênî, me tevrê dikir, me eşêv dikir. Edî te li malê jî ev kar kir, piştî tu hatî vir jî te ev kar kir? Eh, min cem bavê xwe jî, bavê min jî bîr çê dikirin. Xortê bavê min tune bûn. Em pênc keçik, şeş keçik bûn. Me av dana bavê xwe dikir, me bexçê bavê xwe hiltanî û datanî. Bavê me wehîd bû, tenê bû. Yanî ji bê her kes zanibe ev kar ne karê mêran tenê ye, karê jina ye jî. Karê jina ye jî, Jin erê. dikare her tiştî bike. Em min û xwe xwe heya saet yek di do me av dana bi şevê dikir. Ê xortê bavê min tune bû wê çaxê. Gundiya tiştek nedigot yadê te ma got ev kar dikir. Na. Yanî bi çavekî biçûçik li we nedimeyzandin. Na, bi çavekî mezin li me dinerin. Xweş e dema ku ji ber ku te dît yadê dema berê de wextê zarok çêdibûn dema ku ne kurik bane keçik bane aciz dibûn. Ev jî hebû li gel we? Na, bavê me ti carî ban me nedikir. Digo layê mûlo û layê mûlo. Her timî wilo dikin ji keçikê re bakinê de kurikê min û Bavê min ja vê dawiyê piştî heft keçika ca min sê lawkanî. Xwedê wa jêr bihêlî. Te razî bi. Derdorê çi jê re digotin yadê? Derdorê tade gelek li ca min dikirin. Hinekî ji me re behsa wê bike dema ku her timî keçik jê re çêdibûn çi jê re digotin? Wekane jintiyê wê jêr digotin ne bi keçikê te yanî Wê çi kin ji te re? A wê çi bikin? Ê came ti qeherî. Vê dawî elhemdulillah. Xwedê Teala sê kurik da came. Belê. Elhemdulillah. Belê Xwedê wa jê re bihêle. Ya dê çi qasî em bêjin her timî jî bi nazireka em bêjin bi çavekî biçûçik li jinê dimeyzandin, jin nikare kar bike, jin nikare tiştekî bike, jin nikare Navê bavê xwe rake lê dîsa jî hûn şeş keçik bûn we karê bavê xwe dikir. Erê walla. Walla me karê bavê xwe dikir û gelek yanî em bavê xwe virabûn. Elhemdulillah piştî sê lawkê bavê me çêbûn îja wan rahiştî. Êdî bû dora wan. Bû dora wan. Me gişa mizewicîn yek tenê li balê ma. Ew jî wek her du her sê xorta û her sê xorta li şixulê. Erê walla. Yadê dema çend salî bû dizewicî yadê? Emrê min dor hevda bû. Lawkê min di dua çêbû emrê min bû 20 sal. Yadê tu gelek çûçik zewicî çima? Ê Xwedê. Yadê dibêjî xweşik bû. Erê. Wa yadê dibêjî. Hîn jî hûn xweşik in. Wa yadê dibêjî. Çima tu duê 17 saliya xwe de dizewicî? Malbatê got yan? Na walla yani xwezgîniyê min gelek dihatin. Nesîb bû. Nesîb bû. Yekî gabarî. Yekî gabarî kir diyadê dibêjî nesîb. Ê me eşîra me em kermêtî ne. Em yekî gabarî kir. Yani cem we di malbatê de êdî adî ên û kîjan eşîr bê ferq nebû. Ferq nebû na. Yadê dema ku tu zewicî û tu hatî vî gundî çi bêhtir te zehmetî dîtin di aliyê kar de? Hîn tu biçûçik bûyî jî. Min gelkî bêriya mala bavê xwe dikir. Ji ber ku hîn tu biçûçik bûyî. Erê yanî. Tu xweşik em bêjin ciwantiya xwe hîn. Erê. Yanî tu zarokê xwe bi hev re mezin bûn. Erê yaneka ew bavê wan jî gişa digo yanî ew zarokê xwe wek hevdûn kesî nizanîbû zarokê wî digo qey birê wî ne. Em çûn hema dişixulîn gişa digo digo sê lawkê te ne. Lawkekî min çû bû tev bavê wan ê mezin digotin sê nîşa. Carkê min ji wan re got min got na wela zilamê min e. Erê yadê we li hema çi dikir hûn çi dişixulîn? Xwedê min fisteqa dişixulî. Tu çi wê dir jî dişixulî? Eh. Çûm Şamê jî. Ha, hûn çi qasî man yadê? Xwedê li hemam dor sal û nîvekê man û min li Şamê jî dor sal û nîvekê Yani man. xalê min ji wa dera bû yan? Na, em wilo çûn şixul ji xwe re. Eh, Çima tedî hûn me. çûn wan dera? Ê me erdê me li vir tune bû, erdê me tune yana li vê de û erd zad nedihatin. Heywanê me birçî bûn, me heywanê xwe firotin û em çûn em çûn Şamê. Di tenê jinek bûyî di nav wan de yan jin hebûn karê fisteqa dikirin? E pir bûn. Keçika min. Yadê civatê wê li wê derê bi hev re li ser çi bûn? Dema ku hûn bi hev re dirûniştin, we bi hev re kar dikir. Bi Xwedê te dî zimanê me wan ne wek hevdû bû. Gelek yanî wilo çîka me Yadê te tune bû. nexwend? Na wela. Ebeden? Ebeden. Niha zaroyê te êdî te hêliştin bixwînin? E zarokê min wela. Di do sefê niha bûn jê derketin û lawkê min ê biçûk sefê şeşa derket, keçika min sefa şeşa derket. Keçika min sefa hefta xwend seqetî derket. Baş e. Dema got çûyî Şamê te çi kar kir? Xwedê ez rûniştî bûm, min tiştek nedikirê. Min keçikê min û keçika min û her sê lawkê min dişixulîn û zilamê min. Erê. Hûn çend sala li Hema û Şamê dimay? Ez sal û nîvekê li Hema mam û sal û nîvekê li Şamê mam. Û piştre divegerhay? Erê ji te dî ev sewra çêbû. Ya dê ferq û cudahiya Şam yan jî Hema ferq û cudahiya wan çawa ye ji gunda? Niha bi çend salê tê tu li vî gundî? Gelkî xweş bû Hema. Hema ji gişî gelkî xweş bû. Şamê jî. Çanda wê derê aliyê ziman de di aliyê bêjin. Gelkî baş. Gelkî helê hema baş bû. Yanî me nedihesibandin em xerîb in. Yanî em dihesibandin xerîb bûn. Alîkarî bi wer dikirin? E, dihesibandin em ji wan in. Baş e. Çend sal e tu li vî gundî? 88 lawkê min î mezin li destê min bû. 20, 25 yan jî sih sal heye. Înce ez bêjim 30 sal. Ser 30 salî re yani. Yanî ez li vî gundî me. Erê. Yadê hinekî ji me re behsa vî gundî bike. Êdî dema ku hat te dît te got ez çûm karê beriyê jî dema ku hûn diçûn beriyê hûn çend rojan diman? Em du meha diman. Du meh du meh û tiştekî wilo em diman. We çi dikir li wê derê? Ê me pezê xwe dibir çolê. Yanî we tem zarokê xwe hemî dibirin yan? Zarokê me heyanî di do bûn ez çûm beriyê. Di lawkê min bûn ez çûm beriyê her du lawkê min min re bûn. Ez û xeswa xwe bûm zilamê min xezûrê min bû. Hûn ji bo pez diçûn? Em ji bo pez diçûn. Hûn kîjan demê de diçûn yadê? Ji te re bêjim 88 em li beriyê bûn. Biharî de? E di biharê de. Yanî çima hûn diçûn beriyê? Ê pezê me li vir birçî bû cî tune bû. Me pezê xwe dibir. Belê yadê. Ê ji me pezê xwe ji birçîna me dibir û me li wê de diman heya di rase dihatin gund em dihatin. Di mehan we xwarinê xwe we çê dikirin li wê derê? E me nanê sêlê lê dixist me gaz bûn me papor nedibirin gaz bûn me gazê xwe Gaz hebû wê demê? Ev gazê seferî me ji xwe dibirin. Ceban dihat penîrê me dibir. Hata penîr jî çê dikir? Em penîr çê dikir, ceban dihat penîrê me dibir. Ez û xeswa xwe bûn teban yanî. Erê jî em li beriyê bûn. Me feşîrê xwe li ferazê dixist û me li mekînê dixist. Yadê Ev bû şixulê me. me. Behsê bike te dew çawa dikeland berê? Dew me dikila. Te çawa dikeland? Me şîrê xwe germ dikir, me dikir mast û me dikila û me nîvişkê xwe derdixist, me rûnê xwe dihiland û me dixist hîza de, ê berî hîz bû. Yadê hîz çi bû? Hîz iyarê ê berxa bû. Iyarê mîha bûn, ê berxa bûn. Yani ji bo Tema wê ye yan? Tema yê xwe ji dimiz dikirin. Neka xurme jî nedixistin nav de. Xwedê min nedît vaya. Bes dimiz ji bo yê Dimiz ji bo tema wê xweş be. Eh. Dedî xeswa min mezin bû bi min re bû xeswa min dikir. Em jî dikir yani. Eh me nîvişk çê dikir. Te nîvişk çawa çê dikir ya? Me nîvişk dewê xwe gava dikila nîvişkê me derdiket. Dew bû ewel çî dibû nîvişk? Dibû nîvişk. Û we penêr jî çê dikir? Û me penêr jî çê dikir. Penêr jî şîr bû teban te dî me derman davêtê me dikir parzûna di me hûr dikir. Ceban dihat dibir ji me re. Ha o difirot jî? Eh me difirot jî. Heta niha jî hûn nafiroşin? Berê wele pezê me îsal tune me nefirot me difirot. Salê dî we difirot? Eh me difirot. Me dikir penêr me cahiz dikir û Camê re dihat ji xwe dibir ê talebiya wan cem me hebû. Ya dê xwarinê we li wê derê li beriyê bêhtir we çi çê dikir? Xwedê wek vê de bû ma. Ma çûn û hatin hebû. Te gota çim ji me re ji beled jî dihat. Wek vê de bû adî yani. Xwarina me jî adî bû. We çi tiştê giran bêhtir çê dikirin? Xwedî ev bûn. Goştê paz. Goştê paz bû. Hûr û serî bûn. Erê xezûrê min yanî yek bihata karîbû berxek ser jê kiraya. Erê wala. Erê. Yadê em hinekî behsa cil û bergê wê berê bikin. Hibriyê wan. Yanî bêhtir aliyên rexê Amûdê yan em bêjin rexê Qamişlo bêhtir ev hibrî li serê dayikan e. Hûn bêhtir heya niha jî hûn li xwe dikin çima? We beriya niha li xwe dikir yan we nû vire we dest pê kiriye? Wellahî em tedî ewla me şerpe bû. Ev şerpê tenik bûn. Ê de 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 em ewidîn hirbiya. Îja ana ez nema karim ez ewidî min hirbiya. Hinek hene li aniya xwe jî girêd da. Xwedê min min aniya xwe girê Ev dayikên mezin dayika Dayikê mezin dayika min xwe dikir. Dayika min hirbî bû û û di çîka dorênîka wê şîrkî bû navê wan çi bûn na na hirbiyê şîrkî bûn ewana ê berê bûn. Eh. Ew adet bû li gel wana. Ya dê dawetên berê de jî heft rojan diman. Ya tu çend roj bûn? Yan jî me dayika te ew yan jî em bêjin ê berê te heft roj dîtin dawetê wan? Ê bi Xwedê em dîtin. Em heft roja direqisîn û çîk dibûn. Min daweta xalanê xwe dît. Heft roj bû? Eh. Çû çi tê de dihat dayîn dua roja te? Ê wela xweş bû. Em direqisîn û tembûr bûn. Ev hemû çand bû heft roja. Ya te çend roj bû yadê? Amê ez berî Tetrebî ez xwestim heyanî sê romaja Tetrebî xelas bû wan vê de ji xwe direqisî. Li malê li bendawa bû. Li malê bû. Belê. Em hinekî herin cem yadê jî. Yadê tu ji me re hinekî behsê bike tu dibê berê gelek xweş bû. Niha jî xweş e bûye hesan hinekî. Ji te re bêjim çir berê teab hebû tune bû meş bû. Yanî ev hesabê xaniya û tişta tune bû. Yadê berê we xanî jî lê dikirin. Ê xanî wilo pir tune bûn qîza min. Na na xanî yanî dikarî bêj 50 60 salî xanî nû çêbûn. Xanî wilo pir tune bû. Di mal diketin ser hev, di acizî tune bû. Ê berê berê hemê xelkê tune bûn. Her yek di gundê xwe de bû. Teab bû lê dil mirtah bû. Dilê te destê xwe têxista min serê xwe, ev destê te bi elîfa te bû, digot pix û tu dirat ket xaniyê ax bû xweş bû. Ew vê çawan tu. Gelkî xweşî bû. Û tê di vî gundê xwe de ba. Zaroka te ba, birê te ba, bavê te ba, tê tê de ba, tê çir ne mirtah ba. Welew nabên lezet kêm bûn, lezetê hemî tiştî kêm bûn, bes xweşî bû, emir dida. Yadê ev qana xweşî we hemî ji teabê wê berê ne. Hingî hûn dê teabîn hûn ne dirûniştin. Cama emrê wê heba wê dî 80 sal kir cam destê xwe neda ser çogê xwe. Ê em gêrê dikin em heya radibin. Çi mana wê ji hemayî. Yani ji kul kul bêhtir bûne. Kul. Mesalan kul di kulê digirî qîza min ma an zarokê te li çola bin û birê te li çola bû xwa te li çola bû tu keskî nebînî gelkî giran e ne ew heşey vê hizûra hazir tu elefê te dixwe. Ma berê çi lezzet tê pîvaz bûn û Meyir bû, şorbe bû, ev tiştan hebûn jî qîza min bes li insan digivirî ana hemê insan pir in. Hem Anha yanî xwarin ana bêtir e, lezzet bêtir e, çeka sale ne, bayê hênik li me re dixwe yanî ev berê giş tune bû asa bû bes hemê di vir dikule. Di vir dikule. Îdî koçberî jî gelek çêbûye, xerîbî çêbûye. Xerîbî, xerîbî li hemû alemê xerîbî yanî ne li Sûriya te tenê. Ji xwe dinyê bibîn wek meron û mero dikine ki her yek ayî pê xwe ye. Yani elhemdulillah dinya xweşî çêbûyî bes wê hemê dinya kêm kirî. Yani emrê tu zaroka xwe biçûk diran êş tê de yî û came 80 sal dirankê wê bûn porê wê bû hemû tiştê wê bû ew ma em çi rû ne. Yadê te behsê kir em hinekî behsa civatê wey dayîk çîrokên wey berê bêhtir li ser çi bûn? Ê berê ser berê digotin qîza me. Mesela ser aîlê xwe diştexilîn li ser yanî wilo bûn alem hindik bû qîza min pir tune bû. Alem pir tune bû. Mesela ev gund wê çar pênc mal vana pênc mal van ev gundê ji me wê teqrîben minteqe giş gabarî ye. Yani tev dê berî ana alem pir bûyî û pirî derketin çûn çola. Ev çêbû. Yana Kurd gelek hebûn. Kurd gelek hebûn. Îca alemê em ji hev xistin. Yana Kurd gelek in ma hindik Sûrî de bû. Erê erê ev minteqe ki Sûrî Kurd bûn û xweş bûn û kê Ereb didîtin. Erê qîza yani. Îcar her alemê wilo mero nema karibê ji giş kulê me gişa ji ê wan ereba ji kulê wan çêbûn qîz. Her kes bû xwedî kulê fille jî û êzîdî jî kulê wan ema te derê. Xwedê va kula ji dilê we derxê ya dê kêfxweşiyê jî bixê dilê we de. Ama îcar zarokê me kêfxweşiyê bibînin. İnşallah zarokê xwe jî demeke nêz de bibînin. Milletê xwe û gundê xwe yan ana gundê me çi qendî xweş. Ya dê me behsa civatê wê berê kir, bêhtir te behsa xwarina jî kir û bêhtir çi xwarin çê dikirin? Ê berê şorbe bû, birğur bûn, meyir bû, berx şer jê dikirin yanî kêm ro. Xwarina berê çiqas giran bû wilqasî kes pê nexweş nediket. Rûnê hur pir bû. Lê niha xwarin em tiştê nebatî dixwin. Belê niha êdî xwarin çiqas vike lê tu çi dixwî tu pê nexweş dikevî. Ma bexçê berê kê sima dikir? Kê arvanê bi sima dixwar? Ha ev em tiştê ê ne paqij dixwar. Ya dê te bexçe jî çandine? Ê bi Xwedê qîza me. Beriyan hate çi bexçeyê xwe yî ku te çandî te çi çê? Li vê çend bîr bûn vatê bîra keçika me û camêra li ser bûn me ji xwe li hewşê de danî me digot ji bo simad nebin. Me wilo li gor xwe me digot bera simad nedibin. Ha berê bîrê we jî hebûn. Niha jî nînin. Bîr li gund gişî pir bûn. Bîrê li erdê me de û pir bûn û camêr li ser bûn û ket helal bûn. Bes sima dikirin lê me nedibijiyayê. Arvan Çima sema dikirin yadê? Ji bo pir lê keve ema ne me hindi zat got wilo bikin û wilo bikin. Yanî tu dibêje tiştê tebîî baştir in. Yanî bê derman. Raşt xarî jêr nabî. Yanî tiştê bê derman xweştir in. Ara te textorkî baş û ew rûnê hur dixwe. Tiştê paqij dixwe ê wek me zeyt dixwin û nû rûnê ne baş. Dibê doh nexwin ne. Ba mistehîl e. Xwedê tu goştê berxa bixwe û tu ê dawê bixwe û tu rûnê hur bixwe tu nexweşiyê nabî. Ê ême em vê dixwin wilo. Me qurû dikir erda lê a baran dihat me qurû dikir erdê me av vedixwar. Çir gurçikê me nedêşiya. Çir wecihê me mû lê dernediketin ne ew xwêdan dişewitand. Yanî gelek tiştê tebîî li cem me hebû me bi xwe nizanî. Ev tiştana giş nemet bû. Belê. Ya dê te got ez gelekî jî li beleda jî geriha ma. Tu çiqasî li beleda vegerayî lê dîsa jî tu vegerihayî gundê xwe. Ê wextê dilê zilamê min xwest em vegeriyan. Ma oca ma xanî Niha tu dibêje gund xweştir in. Gund tebîeta gund xweş bûn zarokê min li medresa bû. Beleda bû. Pîrik li ser wan bû li beleda bûn xweş bû gund gişê me bû xweş bû em xwe bi xwe bûn keskî xerîb tê tune gund xweş. Ya dê tu jî hibriya li xwe dikê? Em neguherî qîza min ne deling tu keçika min ê. Ew çi ye ya dê? Delingê ev ê pîrek e. Ev qîza xwe. Ha erê erê. Ena em neguherî. Ne ena ena. Ew ne hêrbî min neguherî. Ev ê Te ji berê de li xwe dikir. Ji wehîdî min hiçik avêtin. Te dê hiçikê kir. A û çik jî hebû. Ji me re eyb bû. Me ji wehîdiya zêde libsê yanî ew ê xweş me guhert. Erê. Çima ew guhertin niha êdî hûn nema li xwe dikin û çik? Ji wehîdî bû. Hewa di hundir de ne. Ji wehîdî bû. Yanî niha di munasebata de tu li xwe dikê bes ne ya dê dema dawetek bê. Xwedê nema ji me tê jî xêza Xwedê û extiyarê wek me. Lê berê we li xwe dikir. Erê berê xelkê li xwe dikir û xaseten wek ku eşîrê mezin eyb û tiştê wilo çi dikir jî îca mero extiyar dibe hemû tişt çê dibe qîza me elhemdûlillah dîsa elhemdûlillah. Ya dê em hinekî behsa mûnetê we bikin di havînî û zistanî de we çi çê dikir bêhtir aliyê mûnet de? Aliyê mûnet de we bêhtir çi çê dikir? Mûnet, mûnetê te zistanî, havînî. Me birû rismî dikeland. Me dibir aşa, me xweşik ji hev digirt. Me çî dikir yanî wilo me ava behcana ser desta çê dikir ji bo mûnetê zistanî tişt me rû iş dikir ji bo ana em tiştê işkirî dixwin. Wallah ê me em nisbin ji mala me me hijê işkirî dikir. Ana ana me goştê bi pez bikirin heya ez xwe nekim ne zarokê min dixwin ne em dixwin. Wek kesdandina berê. Yanî em tiştê wilo em dixwin em kurmanc bûn em ne ji girişûnê wilo kurmancî tê bixwin em naxwin ji dîtika wallah law em têr naxwin. Me ro rast bîş. Tiştên giran we dixwar. Tiştê giran û xweş û bi lezet bû bi tehm bû. Ma ew birgulaya li çend bêjinga diket û li çîkê diket çi qindî baş bû. Belê. Herê xweş bû. Me ro rismî dikeland digot bû kelandina birgula. Êdî zarok, dayik, hemil te kom ew çenga xêrê ew çenga berxwe te dikir taskan xêra hezar xêrî bû. Ê têra feqîra lê wek eydê. Ji xwe ew civat xweş bû. Ana eydê tê bîra min ez dêm ê min dûr bi ji van dera. Ez hatin derê min de divê şeklê eydê li zarokê bela. Ew stên bîra xwe. Yanî ne ê miûza bûm ne feqîr yanî eyb bi mero pesnê xwe bide. Tê bîra min zarokbûna mero. Ew êvara eydê min tev çekê xwe radiket me di neyqîn de dikir bi siwêj. Çi qendî xweşî bû. Gelekî xweş bû. Elhemdulillah gundê me wilo yana li eydê digerîn. Cejn bi zaroka ye. Ê têra feqîra bê ew roj wan re mehsûb û xweş. Ne ji yanî tê bê wû ma wek miûzan wek. Ew jî wek mînaka sawarê ye. Rewşek berê qedîm. Xweşî çekê wan tê. Êdî hûn nema çêdikin. Hê? Êdî hûn ma qîzam nema ji me tê. Û îca cahiz jî çêbûyî bi Xwedê ne wekê mero îca mero ji mecbûrî Wallah xweş dan û mero çê dikir û dikir wan ferda û li perrê malê ji qewla kurmanca bi çî dikir. Tişkî bi lezet bû xweş bû. Kevaniya erê kevaniya çê dikir û û xweşî dixwar belûiya wê xweş bû tiştê wê giş xweş bû. Ha belûî jî çê dikir. Heyana belûiyê çê dikir. Tişkî xweşî kevn em dixwin. Tiştên berê çandên berê xwarinên berê gelek xweş in. Taybet destê dayikan. Tiştekî tu ana zarokê mero wilo bigirî dielimin terbiya hundirê mero wê bê Xwarina destê cam xweş. Cayê dirê me ê met'ema çê dikin ya xwarinê berê çê. Xwarina destê dayikan nayê ewdandin. Belê. Ana yani heta tu zilamê te hebe tu hat ewdê ser zilamê te xwarina cam çi xweş. Erê. Xwarina ca xwe natme biya kesî. Aba emirê me wî 50 der navavê zaroka dibê xwarina cam çi xweş. Erê. Xwarina ca xwe nadin biya kesî. Bir rajî wilo yek jê kî dielime yek jê kî dielime. Belê adê sohbeta we têr nabim. Ez gelek kêfxweş bûm. Xwedê wek we zêde bike û kêm neke hûn ji me gişa re wek tiştekî xweş. Sax be yadê Xwedê emirê te jî dirêj bike. Na wele me nexeber desta. Demeke nêz de jî tu zarokê xwe jî bibînî. İnşallah ma hêvî Xwedê. Belê. Belê yadê tu jî dawiyê de dixwazî bê tiştekî bêje kerem bike. Gotineka te îtalî hebe. Û saeta we xweş. Belê ya we jî xweştir ez gelek kêfxweş bûm bi sohbeta we. İnşallah hûn acizî nabin wilo wek wetî iştixaniyê berê giş tarîxê ne hîn xel negiyanê ne Hemî çand û dîrok ne hekîm digêne gelekî ta îca me heyf me iştixaliyan ranediştinê ev çû. Belê. Belê ez jî spasiya we dikim gelek kêfxweş bûm. Belê guhdarên delal li vê dirêjiyê em digihîjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.